گەلۆ ڕۆژێک ji 24 ساعتان کەمترە؟ li gorî zanyaran li ger stêrka Sîrîsê jiyan pêkan e. NASA wekî cîhanê li navenda rojê ji erdhej diqewime. Gelo zagonên fezayê dê çawa bin? Zanyaran cara yekem zürafeyên bejinkurd dîtin. Keşfa ku nahêle vîrus veguhêze nexweşiyê. Bermahiya Kerkedanê bi pirç ê berî 5000 salî hate dîtin. Dosyaya me ya vê hefteyê di derbarê keşf û pêşketinên li ser Covid-19 de ye. Di dîrokê de carnan zanyaran dîtibû ku rojek ji 24 saetan dirêjtir e û di salên 1970 de 27 saniye li rojekê zêde kirin. Zanyar di daxuyaniyên xwe yên dawîn de dibêjin êdî ev rewş guheriye. Ew dibêjin ev bi qasî nîv sed saleyekî ku cîhan ji berê bileztir dizivire. Li gorî zanyaran ev guherîn di asta atomîk de ye û nemumkin e ku mirov vê guherînê ferq bikin. Zanyar dibêjin di 19 Temmûza 2020 de rojek ji 24 saetan tam 1,4602 milîsaniyeyan kêntir bû. Ji sala 2005 ve kêmbûnên vê rengî hebûn, lêbelê cîhan ev rekor cara yekem di sala 2020 de şikand. Ji ber ku cîhan êdî ji 24 saetan bi qasî nîv saniyeyê kêntir e, nîqaşeke cuda dest pê kir. Gelo divê li gorî kêmbûna zivirîna cîhanê divê saniyeyê jî biguhere anna. Li Amerîkayê li National Physical Laboratuar yê Pispor Peter Weberley di daxuyaniya xwe de dibêje, cîhanê di 5 salên dawî de leza xwe ya zivirandinê zêdetir kiriye. Li çar aliyê cîhanê jî tê nîqaşkirin ku dê saniye biguherin anna. Lê bibin hege saniyeyên ku berê li 24 saetan hatine zêdekirin kêntir bibin, pirsgirêk dê ji holê rabe. Mala mirovan an ku cîhan di demeke dirêj de dê çavkaniyên xwe yên ku ji bo jiyanê şertin wan dabike. Zanyar jî da ku mirovan biparêzin demeke dirêje li fezayê lêkolînên jiyaneke li gerstêrkeke din dikin. Lêkolînerên ji Fîlandiyayê bi xebateke nû bersiva pirsa jiyana li gerstêrkeke din dan. Lêkolîneran eşkere kirin ku li gerstêrka Sîrîsê ku di navbera Mars û Jupîterê de ye dibe ku jiyan pêkan be. Zanyar dibêjin azota gerstêrka biçûk Sîrîsê bi cîhanê re pir dişibe hev. Ji ber vê yekê jî mirov dê li Sîrîsê zêde zehmetiyan nekêşin. Li gorî lêkolîneran zêdebûna azota li Sîrîsê û ya li cîhanê hema bêje bi qasî hevin, lê erdkêşa Sîrîsê û ya cîhanê ne bi qasî heve. Erdkêşa Sîrîsê ji ya cîhanê hindiktir e. Lêkolîner dibêjin da ku pirsgirêka erdkêşê ji holê rabe, koloniyên ku pêşî herin Sîrîsê divê bi keştiyekê ku li derdora gerstêrkê bizivire herin. Her wiha dibêjin keştî bi girêdaneke manyetîk di 66 saniyeyan de li derdora gerstêrkê bizivirin, dê pirsgirêka erdkêşê ji holê rabe. Helbet li gorî zanyaran ev lêkolîn hêşkê min, divê di derbarê Sîrîsê de lêkolînên berfirehtir warin kirin.
ناسای د دربارê erdhejên di rojê de diqewimin de bi raya giştî re hin agahî parvekir. Saziyê demeke dirêj bû ku di derbarê erdhejên rojê de lêkolîn dikir. Di daxuyaniya xwe ya dawî de dibêje encamên lêkolînê fikirên di derbarê erdhejên rojê de dêjbinî ve biguherin. Nasayê di lêkolînên xwe yên berê de difikirî ku erdhejên li rojê li ser rûyê wê ne. Lê di lêkolînên dawî de derket holê ku erdhejên ku diqewimin çend deqeyekê li dûrî rûyê rojê diqewimin. Tenê li gorî hêza erdhejê li ser rûyê rojê jî erdhejên nêzîkî yên navendê diqewimin. Li gorî lêkolînên Nasayê erdhejên li rojê bi qasî 1,103 kîlometreyan ji rûyê rojê dûr in. Ev daneyên Nasayê têne wê wateyê ku erdhej ne li rûyê rojê ne, li qateke din a di hundirê rojê de ne. Zanyar difikirin ku daneyên lêkolînên berê û daneyên lêkolîna nû bidin berhev û li ser wan bixebitin. Herçi qas di derbarê erdhejên rojê de hin dane berhev bûbin jî hêjî mijareke ku napaniya xwe diparêze heye. Êdî sedemên erdhejên li cîhanê têne zanîn, lê hêjî sedemên erdhejên ku li rojê diqewimin nayên zanîn. Berê feza cihê lêkolînên dewletan bû. Aniha kompaniyên taybet jî berê xwe dana lêkolînên fezayê. NASA, ESA û JAXA bi lêkolînên xwe yên li fezayê hatine nasîn nêdî. Di sala 2021 de li Heyvê û li Marsê de gelek lêkolîn bêne kirin. Lêbelê rêzkirin û çêkirina bernameya çûyîna Marsê û Heyvê nehêsan e. Di derbarê fezayê de bi cihbûna mirovan û erka wan a li fezayê ji niha ve bûye mijara nîqaşan. Li gorî kompaniyên hiqûqê hebûna zagona li Marsê tiştekî bi qîmet e. Li gorî hin texmînan dê zagonên xweser ên Marsê hebin. Bi gotineke din şêniyên Marsê dê xwe bi xwe birêve bibin. Li gorî kompaniya hiqûqê ya bi navê Segla wexta hin kom li Marsê bi cih bûn divê zagonên amadeyên Marsê hebin. Dibêjin ji dêv la hemû dewlet di derbarê Marsê de biryaran bidin bila Marsê xwe bi xwe biryarên xwe bidin. Bi vî awayî dê pêşî li nîqaşên dewletan weregirtin û pirsgirêk dê zûtir çareser bibin. Komek zanyarên ku li Ugandayê lêkolîn dikirin di sala 2015 de li Parka Millî ya Sulava Murchisonê zirafeyeke nûbeyayê ku bi mezinahiya xwe ve ji zirafeyên din diguhere dîtin. Zirafeya hatî dîtin ya bi navê Gimiliyê di dirêjahiya 2 metre û 74 santiman de ye. Ev zirafe bi qasî nîvê zirafeyên ku bejna wan 4 metre û 9 santîm e. Stûyê Gimiliyê bi qasî zirafeyên dî dirêj e. Lê paqên wê kinin û li gorî zirafeyên dî hinekî stûrin. Piştî 3 salan zanyaran vê carê li Namîbyayê zirafeyeke Angola ya dirêjiya 2 metre û 53 santiman de ye dîtin. Koma zanyaran navê vê zirafeyê nîgal danîn. Piştî lêkolîn û xebatan zanyaran biryar dan ku cudahiya dirêjiya van zirafeyan nîşaneya bejinkurtbûna zirafeyan e. Ji xebatkarên lêkolînê Emma Wills di derbarê mijarê de wiha dibêje. Xwediyên zirafeyê pêşî difikirin ku zirafe hêj çêlîk e. Lê piştî lêkolîna zanyaran dibînin ku ne çêlîk e û zirafeyekî mezin e. Tenê bejnawêkin maye.
Bejin Kurtî di cûreyên hin ajalên din û di mirovan de jî hatiye dîtin. Lêbelê vê zirafeyê cara yekeme di zirafeyan de bejin Kurtî hate dîtin. Herçi qas di derbarê kînbûnê de hin nîqaş hebin jî, hêj jî sedema kînbûna zirafeyan nediyar e. Vîrusa Covid-19 kir ku zanyar berê xwe bidin vîrusan û derbarê wan de lêkolînan bikin. Di lêkolînên derbarê vîrusan de agahiyeke xweş ji zanîngehan de Leeds û Yorkê hat. Li gorî daneyên ku zanyaran bi raya giştî re par vekirin, vîrus tenê dikarin bandorê li ser hucreyên zindî bikin. Ew xwe li ser wan hucreyên zindî kopî dikin û bi vî rengî zêde dibin. Di pêvajoya kopîkirinê de bermahîkên vîrusan ku wekî vîryon têne binavkirin dixebitin. Bi vê yekê jî hemû hucre bi belavbûna vîryonan enfekte dibin. Yanî yên ku dihêlin vîrus veguhêzin nexweşiyê vîryonin. Zanîngehên Leeds û Yorkê mekanîzmaya ku vîrus vîryonan zêde dikin derxistin holê. Fêmkirina çêbûna vîryonan dê bihêle ku berê vîryon çê bibin mekanîzma were belavkirin û pêşî li enfektebûna hucreyan bigirin. Xebatkarê lêkolînê Profesör Peter Stokdey dibêje ev keşef ji bo tedawiya nexweşiyên vîral dê pir alîkariyê bide me. Heke em karibin vîryonan biseknînin, em ê karibin enfeksiyonê jî biseknînin. Li gorî daneyên lêkolînê genetîk di zêdebûna vîryonan de tê parastin. Bi vî awayî nahêle mutasyon pêk were û vîrus dirûvê xwe biguherîne. Kelin atakıptıra bu hıdalılar. Rojên borî li Rûsyayê ji serdema qeşayê bermahiya ajalekê ku nifşa wê bi dawî bûye hate dîtin. Mirovekî li ber çemê Tayrik takê bi tesadüfî bermahiyên gelek giring dîtin. Zanyaran li ser bermahiya ku hatî dîtin lêkolîn kirin. Di dawiya lêkolînê de hat dîtin ku bermahî ya kergedaneke bipirçe. Diran, neynûk û hinavkên kerkedan hê jî wekî berê sexlem bûn. Her wiha nîvê pirça qalint a kerkedan hê jî li ser bû. Qiloçên kerkedan ne bi serê wê vebûn. Lê lêkolîneran li derdorê qiloçên wî jî dîtin. Li gor daxuyaniyên lêkolîneran kerkedanê ku hatî dîtin berî 20 an jî 50,000 salan jiyaye. Her wiha dibêjin wextê kerkedan miriye 3-4 salî bûye û li dûrî maka xwe jiyana xwe ji dest daye. Tê texmînkirin ku kerkedan xeniqiye. Zanyarên ji Sibîryayê da ku dîroka mirina kerkedan derxin holê dê bermahiyan bidin laboratwarê. Her wiha dê li laboratwarê zayenda kerkedan jî bê tespît kirin. Sala 2020 piranî bi şewba koronayê di bîra mirovan de cih girt. Cîhanê nexweşiya koronayê nû naz dikir û di nav tirsê de bû. Ya rastî tirsa cîhanê hê jî berdewam e. Ji ber ku her çiqas parze hatiye keşifkirin jî, hin zanyar dibêjin parze di demeke nêz de nayêne erêkirin û berê mirovan didin nîqaşeke din. Bila ev nîqaş li aliyekê bin û em binêrin vê hefteyê di derbarê Covid-19 de zanyaran çi parvekirine.
Otopsiya ku zarara COVID-19 dide mejiyê mirov bi raya giştî re parvekirin. Li Amerîkayê li ser mejiyê 19 mirovên ku jiyana xwe ji ber koronayê ji dest dane hate lêkolînkirin. Di lêkolînê de hate dîtin ku COVID-19 dihêle ku mejiyê mirov bixwînî bibe. Zanyarên İngilistanî li ser vîrusa ku dirûvê xwe diguherîne lêkolîn kirin. Di encama lêkolînê de sedema zêdebelavbûna vîrusa nû hate diyarkirin. Li gor zanyaran ji ber ku li gor vîrusa berê bêtir barê vîral li ser vîrusa varyant an ku vîrusa veguhestî heye, belavbûna wê ya di nav mirovan de zêdetir e. Parzeya Pfizer-BioNTechê li ser vîrusa ku dirûvê xwe guherandiye hate ceribandin. Di ceribandina li Îngilistanê de hate dîtin ku parze li ser vîrusa nû jî kar dike. Ango ji bo vîrusa nû niha ji bo parzeyekê din hewcedarî tune ye. Li Rûsyayê ji bo COVID-19 parzeya Sputnik 5 hate pêşxistin. Li gorî daxuyaniyên rêveberên Rûsyayê parzeya Sputnik 5 heta niha ji milyonekê zêdetir mirovan li xwe xistiye. Zanyarên zanîngeha Miamiyê bi rêbazeke nû kirin ku nexweşengiranên koronayê zûtir rihet bibin. Zanyaran ji pitikan an ku bebekan xwîna kordon an ku hucreyên kokî girtin û xistine nav xwîna mirovên pîr. Di encama xebatê de hat dîtin ku mirovên pîr vê rêbazê baş dibin.